Tifaqa Kurdistanî bin sîwana DBP Partiyên Demokratîkê Hereman te meşandin, bin sîwana DTQ re te meşandin. Bi rastî her du îtifaq jî ji bo me girîng e. Ji bo çi ji bo me girîng e? Ana avakirina bingeha Komara Tirkiyeyê de Kurd tune hatine hesibandin. Hertim ser van siyaseta pişaftinê û eciqandinê pêşketî. Ve gavê jî li Kurdistanê bin sîwana DTQ û DPP de Hinek hevdîtin çêdibin, hinek partiyên kurdwarî û kurdistanî re muzakere tê meşandin. Noxta em bigên hev yekîtiya kurd e, berjewendiya kurd e, bin ve sîvane de fikrên cuda, nêrînên cuda e hebe. Her kes pozîsyona xwe ye biparêze, lê bin sîvana yekîtiya kurd û kurdistanî de noxtek hesas em dixwazin ava bikin. Ev kara Me got bin sîwana de teqew de bapete vere meşan. Li ve dere jî lazim e Kurd nev pergala Tirkiyeyê de jî bi bandor be. Ana ev bandorkirin tê meşandin. Ji bo çi tê meşandin? Du îtîfaqê mezin hene. Alîkî de îtîfaqa Komarî û a Erdogan temsîl dike akp, alî di jî îtîfaqa netewî wek Millet Îtîfaqi bi nav dikin, bin sîwana CHP re tê meşandin. Her du alî jî nagên 50%. Ji bo we li ve de rol û mîsyona hdp derdikeve pêş. Hdp jî dixwaze îtîfaqa sêyemîn mirov kare wek îtîfaqa demokrasî bi nav bike. Siyasetek xurt em dimeşîn. Di vê îtîfaqê de hinek daxwaziyê me hene. Daxwaziya me çi ye? Statuya Kurda bi Kurdistanê ye. Yanî di vî alî de mesela Kurda bi riyên demokratîk em dixwazin were çareserkirin. Em ê di vê deme de rola xwe bilîzin. Em zanin. Ev şerd û mercê giran de em derbas dibin. Berpirsiyartiyê me jî hesas e mezin e. Em naxwazin sedsala bîstûyekemîn wek sedsala bîstemîn wenda bikin. Ji bo we hestên gelê xwe, fikr û ramanên gelê me ji bo me girîng e. Ev delegasyona ana li we derê ji beşdarê civînê bûye, ji Kurdistanê û metropolên Tirkiyeyê hatine. Em ê li we dere bingeheke xurt ava bikin ji bo berjewendiya gelê me.